Xwedê Teala di Qur'anê Ezîm de dibê, Îzâ dukketil erdu dekken dekka ve câe rabbuke vel meleku saffen saffa ve cî'e yewmeîzin bi cehennem. Allahu Ekber çi mewqif e! Mewqifekî çetin. Xwedê Teala vê wextê min erd dûz kirin, cebelkî dûz kir, tiştek nema mana hazir kir ji qiyametê re. Mana pê herî huzûrê Xwedê Teala pê hesab bi te re bibe. Ve caa rabbuke vel meleku saffen saffa. Melaîke saf girtin. Qor qorgî sekînan Xwedê Tealan hate erdî Erasatê sekîna û bi me re bêjin qum ya fulan. Filan kes rabe. Here huzûrê Xwedê Teala kê hesab te re bibe. We çayê ku kafir bi çavê xwe dibîne arî cehennemê û melaîkan erdî Erasatê dibîne. Yewmeîzin yetezekkerul însanu we enna lehu zikra. We çaxê dibê ibretekê digire eke tobe bike tobe ji nivda nehf nake. Ibret te çira li dinyayê negirtiye ibne Adem. Ibret Xwedê Teala dixwaze te li dinyayê bigire. Yewmeîzin yetezekkerul însanu we enna lehu zikra. We çaxê tişt werine bîrê te, te çira li min nadikir. Te çira rojî nadigirt? Te çira rindî nadikirin? Te qe hesabî vê rê nakir? Te wê çayê te av arî cehennemê bi çavê xwe dî, te ibrete girt hêca wê çayê nehf nake. Kê tobe bike nehf nake. Fayda mezin ino em niha tobe bikin gelê misilmanan. Li dinyayê berî em herna axretê. Fe Xwedê Teala me nekir ji însanê xafil. Îhana ku hacê ti neyî ku herne rê qiyametê bê emel û bê emeleke salih û bê tiştek dest boş herne huzûrê Xwedê Teala. Xwedê Teala me ji wan neke.